Serokê Herêma Kurdistanê di gotarên xwe de yên bo kernevalên rîfrandûmê daye xuyakirin ku ew dewleta em ava dikin ne dewletek netewe ye, belku dewletek nîştîmanî ye û hemî ol û netewe û mezheb dê xwe di nav de bînin. Ne biryara şexsekê ye, ne biryara hizbekê ye û du hizba û sê hizba ye. Eve biryara gelê Kurdistanê ye. Ez ê dikeyne hemî wan welatên Ewropî, Emrîka û Brîtanya û wan welatê dizalhêz dibêjinê hêngî bi navê mafê mirovî tax bin. Erê çi mafê mirovî? Kanê ye mafê mirov? Eger mafê 182 hezar Enfaliya û 8000 Barzaniya û hatine enfalkirin û 5000 Helebçeyî û koça milyonî û eve şerê Daiş jî hewe hemiya bi çavê xwe dît, hezarata şehîd me dan, pa ka mafê vî miletey? Bûy ev milete ev hemî wê hewldanê den ku miletê Kurd referandumê neket û tecîl bikin, mafekê yasayî ye û mafekê şer'î ye û kesek neşê rêgiriyê li milet û îrada miletê Kurdistanê bigirît. Kurdên Herêma Kurdistanê nêzîk bûne ji bo dengdanê li ser diyarkirina çarenivîsê xwe. Kurdistan jî ne tenê cihê Kurdan e, belku gelek ol û netewe tê de dijîn. Ji bo bizanîn Êzidî û Mesîhî çawan temaşayî vê referandumê dikin û ta çi rade digeşbînin ku di dewleta Kurdistanê de bi mafên xwe şad bibin. Em wek Êzidî ke birîndar û 74 jînosayid bi serê me hatîn, bo man ne bes maf e belku dermana birînên me ye jî. Da deverên me parçe parçe nebin, da destê Şingarê û xelkê Şêxan ji yek neveqitêt, da çiyayê Şingarê şerefa çiyayê Kurdistanê neveqitêt, da kotayî van jînosayda bêt em dibêjin belê bo referandumê li gel miletê xwe. Pêkhata Kurdistanê hemî Musulman û Mesîhî û Êzîdî bêguman Kurdistan welatê me xireka ye. Em gelek dilxweşîn û em hêvî û umêda me geleka mezin e. Taybet ku em xelkê vê deverê ne, xelkê Kurdistanê ne. Me ji van e roja 25 neh em hemî xwe amade keyn, xwe berhev keyn da berev sindoqê dengdanê biçîn û dengê xwe diyar keyn bo serbixwina Kurdistanê. Em hemî bêjîn belê. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.